Di dîrokê de her ku mirov bi êrişan re an jî bi tundiyan re rûbirû mane berê xwe dane çareseriyan. Bajarên ku xwedê erdnîgarî û taybetiyên balkêş bûn bêtir bi êrişan re rûbirû diman. Şaristanî da ku karibin welatê xwe biparêzin ji keviran dîwarên bilind an got kelih havakirine. Van kelihan carnan derdora bajarekî dorpêş dikirin, carnan jî li serê girekê dihatine avakirin ku êrişên dijminan zûtir bibînin. Her wiha di hin kelihan de şah û mîrên wan serdeman jî di hundirê kelihê de dijiyan. Yek ji wan kelihên ku bi van sedeman hatiye avakirin jî li bajarê Wanê li navçeya Payîza ye. Navê vê kelihê Keliha Sadûrî Hînîlî ye. Bi qasî 25 kilometreyan ji navenda bajarê Wanê dûr dikeve û li ser rêya Wan û Colemêrgê ye. Keliha ku li ser çiyayekî hatiye avakirin ji dû beşan pêk tê. Keliha Jêrîn û Keliha Jorîn. Keleh ji aliyê Sardûriyê duyemîn ve berî zayînê navbera salên 764 û 734 de hatiye avakirin. Wateya navê kelehê jî tê wateya bajarê Sardûrî. Keliha Jorîn bi qasî 3 kilometreyan di ser Keliha Jêrîn re hatiye avakirin. Di hundirê wê de îbadetxaneya Xalidî û perestgeheke ku derdora wê vekiriye hene. Di hundirê perestgehê de û li derdora wê motîvên goşeyî û bi rengê şîn û sor hatine honandin hene. Derdora Keliha Jorîn bi kevirên mezin hatiye pêçandin. Li Rojhilatê perestgehê ber bi Bakur û Başûr be du salonên mezin ku ji bo embarê de hatin bikaranîn hatine keşifkirin. Di hundirê wê de bi qasî 100 kavikên wekî pîtos tên ev navkirin hatine dîtin
و لسر پیتۆسان جی مۆر، بیڤانگ و نویسên bizmarî hene. Keleha jêrîn li ser pişta kaşekê ye û li ser kaş bi qasî 800 metreyî dirêj dibe. Li her du aliyan jî keleh hene ku derdora wan bi sûran hatiye pêçandin. Sûrên keleha bi kevirên kalker ên ku çargoşeyî hatine birîn, rasterast li ser kaş hatine danîn. Her du keleh bi saya riyekê digihin hev. Jaliyê Rojhilat ber bi rojava ve axur, kîler, perezgeh, avahiyên qesrê û sarınc hene. Li ser perezgehê ji bo Xwedawend îrmûşînî kîtabeya nivîsa bizmarî hatî nivîsandin heye. Li aliyê Rojhilat derî û aliyên ku bi kevirên bazalt hatine honandin hene. Li vê kelehê tê dîtin ku genim, ron û şerab hatine veşartin. Alavên 2800 salî ku tişt duwan de dihatine veşartin, di encamên lêkolînan de derketine holê. Di keleha Sardûnî Hîlî de tişta herî balkêş ew e ku cara yekem destav di vê bermahiyê de hatiye dîtin. Ango bingeha kanalîzasyonê pêşî di vê kelehê de hatiye dîtin. Ji xwe yek ji taybetiyên herî giring ên bajarên Urartuyiyan ew e ku cihokên avê di nava qesrê re derbas dibûn. Bi sazûmaniya ku heta binê kelehê dirêj dibin, hemû bermahîkên avê diavêtine derve. Kortikên avê ku di wan heyaman de bikaranîna wan neberbelav bû, di roja me de jî hebûna xwe diparêzin û ti zirar negihaye wan. Binê qesrê û hin lingên kelehê bi qewartina zinarê sereke hatine avakirin. Her wiha di binê qesrê de dîsa zinarê sereke hatiye qewartin û sê kurtên avê tê de hatine kolan. Hin daneyên derbarê qesrê de nîşan didin ku medbex û depoyên ku di korîdorên qesrê de digihin hev hene. Bermahiyên pêpelokan ku bingeha wan ji kevirên qayîm hatine çêkirin jî di encama lêkolînan de derketine holê.
یەک ji beşên giring a kelehê jî keleha sereke an ku keleha ku li herî seriye. Ber bi Rojhilat û Rojava ve hatiye avakirin. Di dirêjahiya sihûne û 23 xal 92 metreyan de ye. Di nîvê dîwaran de û li goşeyên dîwaran rîzalît hene. Dîwarên ku bi kevirên kalker hatine avakirin di dirêjahiya 4 û 5 metreyan de ne û bêyî ku zirarek bighe wan heta roja me hatine. Tê texmînkirin ku ev beşduqatî bû û bi qewartin an ku serrastkirina zinaran hatiye honandin. Dîrok, çand û erdnîgariya Kurdistanê têra xwe dewlemend e û hêjayî dîtinê ye. Lêberê dîtinê mîmariyên ku bi hilweşandinê re rûbrû dimînin divê bêne parastin. Di her bermahiyekê de derdikeve holê ku Kurdistan dergûşa jiyanê ye. Li her deverekê wê taybetiyeke jiyanê an ku destpêka jiyanê xwe nîşan dide. Di vê bermahiyê de jî tê dîtin ku yekem car destav li vir hatiye dîtin. Her wiha kortikên avê jî hêj di wê heyamê de hatine dîtin. Di roja me de jî destav kêm zêde bi heman awayî tên çêkirin û li gelek bajarên Kurdistanê hêjî sarinç têne bikaranîn.